ابو احمد بس بالبدايه اعطيني اعطيني الاسماء هاي الاثنين، اشهم الاسماء؟ Digel hatina DAIŞ bo devera Şingalê jimareke mezin ji zarok û jin û kiçên Êzdiyan ketine destê DAIŞ de wekû dîl. Li ew deverên ku li bin kontrola wan de li bazaran de hatine firotin. Jimarekî ji wan jî hatine rizgarkirin û vegeriyane nav malên xwe. Bi carê li Êzidxanê de em ê bal bikêşine ser çîroka du jina ji wan ên ke rizgar bûyîn û çawaniya rizgarkirina wan. Ew ya ku li karaseta Şingalê bi serê Êzdiyan de hatî, ji kuştin û revandin û sebîkirina keç û jinan û şinavbirin û derbadekirinê wek karaseteke mezin dihêt navkirin û behskirin bi hemû ramanên gotinan. Lê li ba Êzdiyan tawana here bi êş û nexweş revandina zarok û kiç û jinan bû, firotina wan jî li bazaran. Dimîne doza revandiyan li pêş her tiştekî. Loma ji bo vê çandê diviya ku hemû hewl bihête dayîn ji bo qurtalkirina wan. Ji ber vê yekê û bi destpêşxerî ji bal Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve nivîsgeheke taybet ji bo rizgarkirina van revandiyan hat vekirin. Heta niha jî kerê wê berdewam e ji bo rizgarkirina ew revandiyên mayîn li destê DAIŞ de. Hesabî ew îhsaiya me heye ku 6413 kes bûne êxsîr kefne destê wan terorîsta de. Ev nivîsîngeha li meha 10 sala 2014 hate vekirin û ku min amaje pê dayî piştî wê karesata diltezîn. Armanca here serekî ew bû ku rizgarkirina wan kes û karê dima. Lewma me dest bi karê xwe kir ku bo rizgarkirina wan kes û karê me ev destê terorîstê DAIŞ de. Bêguman em pêtivî komalaka genca kes û karê me xelkê me bûn ku harîkariya me bête kirin da ku qarîn wan kesa rizgar kein. Ew bû wekû torrekê me çêkir li Herêma Kurdistanê. Dîsa ku ew torra me ye girêdayî bû bi torreke dî ve li wan ciya ew ciyê di bin kontrola terorîstê DAIŞ de. Heta hedekî baş ku me qarî ku em wan kesa ku pêk ve girê deyn ku ew kes ji elaqatê xwe bi kar bînin çi bi rêya hindek dezgehê te ev teknolojiya niho bût wekû înternet û ev tiştê diyê li gel ku em qarîn wan kesa rizgar bikin ku heta niho 2754 kes Wê hatine rizgarkirin her pireya vê nivîsîngehê. Ji wan 998 jê kiç û jin bûn, 711 jê zarokê mê bûn û 718 zarokê nêr bûn, 328 jê ku zelam bûn. We amaje bi jimara ew ê ke hatine rizgarkirin kir, lê ew ê ke di destê DAIŞ de mayîn yanî çend mayîne jimara wan hûn çawa zanin heke hatine şehîdkirin yan jî heta niha di girtî ne? Ew jimara 6413 kes me bi navê sêqolî yan çarqolî wê teyîn. Ev sed sedê rast in. Îhtîmala hindek navê dî hebin ku nehatibine nivîsîn yan kes û karê wan em pê agadar nekirbîn. Belê ev jimara geleke nêzîkî rastî ye. Ji wê jimara min gotî 2754 kes wê hatine rizgarkirin. Bêguman heke em vê jimarê ji jimara dî bîne xwar 3000 û bitir 3650 kes dimînin di destê terorîsta de. Hûn wekû yekem ofîseke dest bi operasyona rizgarkirina kiçên kiç û jinên destê DAIŞ de We dest pê kirî we çawa dest bi karê xwe kir? Rizgarkirin gelek karekî bi zehmet tête kirin heta kesek bête rizgarkirin. Çunke me peywendiyet êkser bi wan terorîstê DAIŞ ve nînin. Lewma ku em pêtivî kesekî heta deh kesayî ne heta yek kes bête rizgarkirin. Ji wana bi îhtîmala ji parêzgehekê bo parêzgeheke dî bibeyin, îhtîmala ji dewletekê bo dewleteke dî bibeyin heta dewleta sê biçet heta em bikarîn wan kesa rizgar kin. Lewma ku karê rizgarkirina wan karekî gelekî bi zehmet e. Wextê her kesek ji wan tête rizgarkirin ekser. Li nivîsîngeha me formeke taybet bo re tête çêkirin. Di wê formê de hemû pêzanînê giştî tê de têne tomarkirin. Wekû li destpêkê wekû nasnama ka çî li nasnameyê heye tête tomarkirin, roja hatiye girtin, roja hatiye berdan xelkê kê derê ye. Dîsa ku heş roja hatiye girtin, çawaniye hatiye girtin û çawaniye hatiye berdan hemû di wê formê de tête tomarkirin. Teban ev beşik bita belga êkê destê wî kesî de ku piştî hatiye rizgarkirin. Dîsa ku me du lijnêt tibî wê teyn ser bi serokatiya saxlamiya Dihokê ve lijneke tibî ye derûnî ye, lijneke tibî ye cesteyî ye. Her kesekî ku em tête rizgarkirin yan em rizgar dikeyn ku êkser em rewaneyê wan lijna dikeyn û pişkinînê taybet bo re têne kirin. Çi şilayê derûnî vebit yan şilayê cestî vebit. Heger hat û ku nexweşiya vî kesî bitir bit ji taqeta wê lijnê Hindek rê û şûnî dî me wê tên em bêne ber. Dîsa ku me senterek bi rêya rêkxiraweka biyanî ya Emerîkî me li Hewlêra paytext vekiribû ku êk ji armancê wê ew bû ku îadet tehîlkirina wan kuç û jina. Me 17 wecbe birine wê derê her wecbek bi tirş 12 kesa bû bo îadet tehîlkirina wan. Ew bernamê me bi dawî hat û em li hîviyê ne ku çî li gel wê rêkxirawê bid yan li gel rêkxiraweke dî Ku em senterekî dî xwe sax vekin bo îadet tehîlkirina wan kiç û jina da ku careke dî bikarin zivirine di nav komelgehê xwe de. Dikeve da destê tîroristên DAIŞ'ê de. Li gel xêzan û kesûkarên xwe. Ji wê rojê de DAIŞ destê wê û hevjînê wê jêk qut kirin, da ku hevjînê wê li gel bi dehan zilamên êzidî ber bi çarenivîseke nediyar bibin. Ew nizane, hevjînê wê û bavê her du zarokên wê li jiyanê de maye yan jî hatiye şehîdkirin. Saet 12 nîvro yekî emîrekî DAIŞ'î Sûrî û yekî î xelkê Dehok bû ew jî Kurd bû, xelkê Dehok bû. Ney mezin dor emrê wî 20 sala bû, 19 sala bû. Wan herdoka hat em hemû birin. Em di mêriş me cida kirin. Mêr bi cihekî de berî me birin ew deranîn û her em li cihê xwe de man teqrîben nîv saetî terempêl anîne teqrîben pê şeş aîla bûn. Em jî birine maleke ji Solax de û piştî hingê dîsa em teqrîben du saetan bûn barê sê çar pasît mezin û em birina Etilehfer medresekî de. Teqrîben 12 roj em medresê de man, 12 man neman û teyarê li dorê medresê de em birine Mûsil Badûş. Nehîşê vêm gihane Reqa Sûrî, mezreekê mezin de miqerê wan bû. Em gihandine wê derê em saet neh li wir we tewzîh kirin. Teqrîben esbûekî min li wir de man hatin her cedde hiş me rat kirin. Navê me dixwendîn her cedde hiş me rat kirin em dibirin. Navê min xeswa min berî min birin navê min jî derket. Her yekî hatî kirîmî Saûdî bû. Ez birma birina me ez zû didoy dikirîn. Ez birma ma em birine tê malekê de her miqabilî mala wî bû. Li Heleb. Em birine Heleb tê malekê de. Her ew jî cihekî xerabûyî bû û dinya sar bû. Teqrîben du roj e. Du roj em li wir de man. Roja sêyê hat dîsa banî min kir got were yek yekî weke wehşekî hat got em got tê vê re çî. Her ez min gotê min got ez ev îş im û min tiştê wisa gotin min got ma çêdibe qey min neben. Got em icbarî gotê ê ne bi xêra te ye. Ez birim. Teqrîben saet duwazdeh nîvroyî efûn nê nîvroyî şêvê em gihane Herariya minteqa Herariya. Teqrîben çar heyva pênca her di bawî bûn. Navê wî digotinê Ebûbekir. Ebûbekirê Şamî navê heqîqî Ehmed bû. Digotinê Ehmed el Îmam. Ez li bawî mam ez qutmekî li bawî mam kurê min wî bir. Wî bir û tanî ba min carna. Em li wê derê me got em meqte û tişt pêşî min dikirin. Got em got got carê got me binêre got heçê nebû nehate ser dînê îslametiyê got me wiha pêkan û tişt digotine dînê me bi rastî mitehemilî nedikir. Ez gelek diqeherîm min got ma bere pîstir bi serê min nayê. Min got ji vê mestir nîne bi serê me bê. Her beraxivî min got xwe tu nikarî seyekî ser jê bikî tu çawa karî me ser jê bikî hekem nehatine ser dînê îslamê. Ew peyva min gotî, gote min got we'd bê got iles pêş çavê te cerîme bikin got madem tu min hedê dînî got tu tişta dibêjî min got il destê me de got got eslen tam ez cûnî got vî be tu neaxivî min got hûn me mecbûr dikin ez biaxivim. Teqrîben du roja sê roja gote min got got îda we nêzîk bû ji behsê ceşna Newrozê bû got nêzîk bû got ez cerîmeke li wê îdê bikim got îd gelek a a giran e li ba we got gelek hûn tiqa we bi wê îdê tê min got elhemdullah min got gelek tiqa me pê tê min fikir nekir bi tiştekî cerîmekê bikim. Projek hebû di navbera we û hikûmeta Elmanya de yanî ew ew kesêt ke têne rizgarkirin dihatin veguhastin ji bo çareserkirina derûniyê ew proje çi çi lê hat û gihişte kê derê? Muzakereke tefahum navbeyna hikûmeta Herêma Kurdistanê de û meqataa Baten Wittenberga Elmanî de hebû ku bi gorey wê muzakere tefahum ew bû ku di xîlalê sala 2015 de hezar ji wan kes û karê me bena welatê Elmanya. Taban êk ji armancê birna wî bernamey wan kes û kara bo wî welatî êk ji armancê wê ê serekî ew bû ku çareseriya wan bête kirin çî çareseriya derûnî bit yan çareseriya cesteyî bit. Bername dawiya sala 2015 kotayî hat. Ew bû bi gorey wî bernamî bi tirş hezar kesa yan nêzîkî 1100 kesa çone wê der bi welatê Elmanya. Taban ew şik pêkhatî bû ji kiç û jin û zaroka bû. Birne wê derê çone wê derê noka di bin çareseriyê de têne kirin welatê Elmanya. Her çende hindek mulaheze ser wî bernameyê wê teyn wekû pêtivî ku wekû pêtivî çareseriya wan nedin belê her baş e bernameya di bin çavdêriya tenduristî de ne li Elmanya. Jimareke zor ji wan şik ew bû ku ev ê ji destê DAIŞ derkeftîn belê hindek kêmasî şik wî bernameyê de hebûn bi rastî êk ji wan kêmasiya ew bû ku hindek ji wan kes û karê dima ev ê ne destê tîroristê DAIŞ de bûn bi rêya wî bernameyê çûna welatê Elmanya. Ew xwe efzeliye lazim bi wan be bo ev kesê ji destê DAIŞ Gelek behs tê kirin ke gelek Êzidî taybet keç û jin li wan deverên wekû Mûsil wan heyne û niho jî operasyona rizgarkirina Mûsil çend rojekan dest pê kiriye. Programê we çi ye ji bo rizgarkirina van yanî çi bername we heyne ke ev girtî ji wan deveran bêne rizgarkirin bê kes ziyan bi wan bikevin? Wextê ku operasyona rizgarkirina Felûce dest pê kirî, pêzanîn me hebûn ku jimareke zor ji wan keç û jinê me yê Êzidî li wê bajarî hebûn. Wextê operasyona rizgarkirina Felûce dest pê kirî û Felûce hatiye rizgarkirin, bi rastî hîç eserê wan keç û jina diyar nebû, me heta noşik kesek nedît li wê der bûn. Her dîsa tirsa me hey ji vê operasyona rizgarkirina bajarê Mûsil ku wextê ew jimareke zor ji wan keç û jina we li bajarê Mûsil belê Me tirs we hey ku wekî bajarê Felûce lê bên, çunka hidûdê sinûrê di navbera ji rojavayê Mûsil û Sûriye de î vekiriye, lewma ku ew têroristê DAIŞ dê qarin bi sehalî wan kiç û jina yan wan zaroka ku veguhêzin bo Reqeya Sûriye û yan hindekî cihê dî. Şîrîn û çî navê ya dî çi ye? Belê Seyda. Çawanî baş î? Ser çavê me li weselen. Ew mewzû'ê duhî te çi lê kir? Xwedê înşallah wê di ber bi xêr bûyîn. Ez bawer dikim heta sibe înşallah bikine destê we. Êdê baş e ew li bêje jimare pênc bila ew jî karê xwe biket. Ha Şêrîn Se'do Murad. Mana? Heke Şêrîn Se'do. Ebu Elî te dayîne. هلا هلا الاستاذ ابو علي والله بعد استاذ ابو علي يمكم الشغله. ايش ده يقول هذا الرجال؟ هذا يريد فلوس لي قدام. آه اوكي انا الاجراءات كلها انا راح اخذها وبعدين راح ابلغك وان شاء الله باكر نبلش به. باكر نتصل باكر جمعه لو موجود. ما مشكله ما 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 بالنسبه لنا ما عندنا مشكله بالجمعه وغير يوم. السبت ما تداوم؟ بلي شلون؟ ايه لكن اذا هذا شيء شوف تمام تمام اوكي. ممنون. Li dema wekû dêl hatiye girtin, ew dugiyan bû. Li zîdanê DAIŞ de kiça wê hate ser dinyayê û qedera wê ew bû ku bavê xwe nebîne û çav lê nekeve. Ew niha li gel her du kiç û kurên xwe li nav heykelekî netemambûyî de wekû aware dijî, wekû hemû awareyên diyên Êzidiyan. Xwedê teqrîbe bû saet deh nêzîkî deh hate ba min ku were carê ser ser ew miqerê stê dayî de tabiq bû ku were cayê tabiqê serî min got bila kurê min jî here li ba min bû qîça min a nivistî bû. Her ez birme tabiqê serî û diba min rûnişt ew emîrê Daîş bû. Diba min rûniştî bû got ez danayê me binê gelekî 25 bi cil cilûberkê zer anîne ba me. Min gotê min got min nedîbû ser jê kiribûn. Min fikir kiribû min got te dît ev cilkê dikenasa wan e duasî min got ma bele min got ke bi xulamiya wan jî bê çi nîne. Mesrehî mezin bû min got çêk bê bêjin ya xendeqeka me bikolin ya nêvan dara paqij bikin ya tiştekî bikin. Xwedê anîn ez meskenî min got em dikenî jî min got ez ê çawa bikim. Min got ma çi nîne min got ke bi xulamiya we jî bê çi nîne got niha tê bînî got çin got çin cinetê xulamiyê kin got ne li vê derê ez tirsam piştî wasî gotî. A herî serî bûn tiştê di wan anîn hewî û tiştê di wan anîne balê hewiyeka li serî bû teswîrek yekî pêşmerge ser bû û elama Kurdistana ser bû her min jî xwe çengî girêtê min gotê nehêla bes min wir min got ma ez bes ev elama Kurdistana min got yanî min ji tiştê wisa xerîb bûbûn min got bes ehma ez bidem ber bêhna xwe destê xwe li destê min de nehêla ez rakim. Piştî min rakir bi zo kete erdê her min rakir her dîsa yeke destê min da bir kîtabeke hevçe anîne balê ser weqean dev hevane helala serê van jêkin. Çûn her her yekî yek bû jê re her yekî sêfekî hevçe dêse bû çûan diqetandî bûn û bi efxanî bûn ewan berdane ser çoka û himit recifîn gunhet û hinekî bi xwedê herê mêstirê emrê wî sîh sal nebû. Himit recifîn ber destê wan de û gotina wan got ha got hûn ê çine cinetê hûn ê çine cehenimê hûn ê çine kî gunhe pa tirsan na deng nekirin wan. Hemişka berdane ser çûka wî got got zê heta sêyat bêjim got hûn ê serê wan jêkin. Gota bes ez sêyat xwendim. Hetanekî sê xwendîn wî vêce berdane ser zik û vira şehfa wan girtin û serê wan hime jê kirin. Welleh tê bêjî pes ser jê dikirin. Nefsa tê bêjî ki ev stûyê wan penêr bû sa kêr bêde çû. Serê wan danîne ser pişta wan. Yek jê evê kurd ser jê dikir. Ew bêfesalî zeîf bû. Zeft nedikir. Wî gelek xwe nêvla bade vekuta. Min jî xwe avîte ber lingê emîrê Daîş. Min got min hîvî ji te hine. Min got her ev eyd heme eydê li Xwedê ne. Min got bide xatira Xwedê. Ev ê çi bêje bere bêje. Got madem te navê Xwedê aniye got bila. Got bine çi bêje bere bêje. Got ewî got jê ve çi dibêjî. Guneh rabû ser çûkêt xwe û her himit recifî. Gote min got xwişka delal got ez ê kurd im got ez li Kerkûk girtime. Got min gelek girtine got bes ez anîme vê derê. Got navê min got ez heval Mihemed im ez xelkê Germiyan im. Got tu bi Xwedê kî got he got her roj hine got zanim tu ya êzîdî got nayên got me pêş çavê jinkêt xwe ser jê nakin got zanim ta êzîdî ye û ta girtiye. Got em got tu bi Xwedê kî got heke tu vegerhayî Kurdistan got tu pêjî pêşmergê qehreman bere gerdena me azad kin got emrê min 22 sal in û heta nîşaneka li vira wî jî bû. Ez birim yekî dî Daîş heris kirîm digotin Ebû Silêman her wî jî ez kirîm teqrîba sê heyva sê heyv û nîva ez li ba wî bûm. Ez li ba wî mam bes wî jî gelek bi me kir. Bes tişt min nevê tu bi rêka qenat ez gelek tişta bêjim bes wî jî gelek tişt bi me kirin yanî gelek tehdayî gihanda me wî. Ew ê her kurê min jî ji me bir wî kurê min bir çê rojî ji me bir ji min qut kir. Û ku lêdana lê da ne bes lêdan lê da. Kuşt bi lêdanê. Û her ji diyar min lê da û her ji min jî bir. Gote min, min gotê, min gote jinka wî, min jinka wî qenand. Min got bes ez di babê xwe re bipeyivim. Min got her hûn me nadin û her hûn edabê me dikin û çi tiştî bûyî nebûyî we heme bi serê me anî. Min got bes ez esa da ku babê xwe bikim. Gote min got bila gozê mihawilê kim. Got belkî ez qeniînim. Ew emîr bû. Gotinê Ebû Silêman navê heqîqî Mihemed bû, Siûdî bû. Gote babê min ka deh meylonî di min bihênî re ez ê qîça te. Ez ê beme ser hudûdê Tirkiye û paşînekê baqê ya mayî bavê min got bila. Bavê min çû deh meylon dên kirin û nîvî selef kir û nîvî dên kir. Û bavê min çû ew deh meylon ew bû satirê ji me re got zê ku rêyo kujim hake te nanî. Axirî bavê min bi gelek bi gelek xeta hatê kir û nekir em nedan û gote bavê min got wele bavê min gote weke zilama gote zê deme te. Ka bide me qîça min baqiya mayî tê nêm got wele madem te gote weka zilama ille tu di defterû nîva bînîs nadim got xêr viyê te şandî di defterû nîvî tu bişîne paşî ya ez bidem ya ez nedem jî. Bavê min got bavê min got xelefa min Xwedê rabû qot kir got me heke rizqê min ve nêgihine min ne rizqê min ve xelefa me Xwedê. Herçend de hemû çîrokên serhatiyên wan kesên hatine rizgarkirin de di diltazî nû bi zehmet in. Lê li nav van forman de me çav li çîroka jinekê ket. Evê çîrokê ez sersoman kirim. Loma ez han dam ku berê xwe bidime mala wê û çîroka wê. ji zimanê wê bibihîzim. Te ji berê de bi tenê li vê derê de ya çima te bi tenê? Ji berê de. Hemû girtî ne. Yani hinek ji mala te girtî ne? Hemû girtî. Eşka girtî bûm. Ez ji Reqa hatim. Carkê du meha em kirine hepseke bin erd. Û ji her du meha ka em deranîn ji hepsa bin erd em çûne mektebeka bi şer. A bi şer û gundî mekteba ewqa medrese ewqaf. Mezin. Xwedê ji wir em yekî em xêreke xwe kir em jî dizîn û Xwedê zilamê mî girtiya kurê me î hişkî bi tinê birayî ne xwîşkaya xwîşkê xwe vey girtiya çar kur kir wî du keç kir wî eyala wî xwîşka bûka ma birayî bûka ma yanî em hemû digirtî vê û tiştekî jî nizanim ez ji bawan hatim û tiştekî nizanim niza vêje çiro kirin jî. Her esirî tatinit ketine nêv me de çîkeka xwe weke sondeyekê hilidgirtin û radbûna keç û jina û xwedê keç û jina xwe dikuşt. Geleka xwe dikuşt xwedê ta perîkê çavê xwe hilidkêşan ji ber wan cenevê xwedê rêkê destê xwe qut dikirê xwedê xwe li qesra we dikirê xwedê xwe li behreke kê aveke li nêzîngî reqa bû çûn bazidan xwe tî wer dikirê xwedê tiştek nemake xwe nedikir. Xwedê di eşid got hûn kafirên. Me got wele min a kafirên em banî Xwedê dikin kes nîne Xwedê netî rasta pa ev ev ê sehabên em jî pî son dixwin Xwedê ew jî dayîne ew kirîne û em bi wan son dixwin û bi Xwedê kes nîne Xwedê netî digot na digot hûn Xwedê nas nakin me digot stavrila derew ev tişt ne hûn kafir in. Û rahat bûna me digot nimêjê bike digot Quranê bixwendê. Me digot ev hîçka dinê me nexwendiye û nem zanin ev ne şixulê me ye. Her yekê riya xwe riya wî ya başqa ye û digot ne hûn kafir. Xwedê bîtir ji tawusî me re got qanî vî re dixeletîn û me re dixeletîn û digot çire hûn nimêj nakin. Digot çire hûn nimêj nakin û hûn terka vî dînî ne. Me got welahî me bikujin em terka dînê xwe nakin. Cef Xwedê hinek weke me dipeyivtin Kurdî. Xwedê hinek Tilehferî dipeyivtin, hinek Tirkî dipeyivtin, hinek Elmanî dipeyivtin, hinek Îngilîsî dipeyivtin. Hema ji hemû dewleta. Baş e piştî tu ji destê DAIŞ vegeriyayî tu hatiye vê derê çilo bû yanî tu karî behta xwe bikî tu çilo piştî piştî ke tu ji ber DAIŞ hatiye yanî heyata te piştî DAIŞ çilo? Bab Xwedê heyata me piştî DAIŞ heke ne ji van êxsîra va qet çû. Hema her Xwedê wî qedînê eyaşî bêke çilo bî. Bêceka ev êxsîr kir me hat vana hema ke hî hî min ji xwe re li parsê geriya van zilamê eyşî. Keş nêv lepê di wan derket van kafir in, bê dîn in. Dîneke bi dest nakeve. Ji zilamê çilo ka Xwedê niha çar kur girt kurê min in û du keç kir wî dikiçkin. Ez dibijim niha ji dakê birîne nize çepî kirî. Û keçeka min e cihêla xbar ji min re hat got ew çû Isêve. Got birine Isêve. Û yeke dî reqa bû bi kurkê xwe ve û difirodine yek. Xwedê firotin birin got kî dikirê mobaylekî kî dikirê bibe ka heqê wan hezar dînar çend e digot hezar dînarî birina meqerê xwe firot kirîn û firotin pî digot zehvin êzidî zehvin ma anîne kê kî dikir Xwedê em hatin carkê yekî roja îniyê bû. Hemû çûbûne camê. Yekî hat teswîrên me girtin û birin. Neşir kirin ji xwedanên me re mesela ev ê dî em kirîn em firotin yekî min ji xwe re firot. A bî û bazar bû yekî mesela kan hem bivê ez. Çim mirîşkeka xwe bikirin. Ez ê bîjim ka vê mirîşkeka neda me, ez ê bîjim ka bi 20 hezarî. Ez ê bihakim. Lî bihakim ka erzan jî bê nehêjaye wî heqî bihatî. Hina hina şinak kirînce bifirûş. Aniha ez firodime bi 75 wereq. Ez dê şikûşê ez nehêje bûme 75 wereq. Keçikê nû hatî ka te diye min em dinib du meylona wan ka 75 wereqa çend meylon in. Ez ji xwe re hew çendê firotim yekî ji yekî kirî heta em firodine yek wisa lêk bihat kirin.